Belê temaşevanên hêja Tirkiye amadekariya operasyonekê li hemberê Rojavayê Kurdistanê dike lê li nav Sûriyeyê herwiha li Rojavayê Kurdistanê jî beşek hêzên Tirkiye hene, navendên wan hene, binkeyên wana hene. Em bizanibin li Sûriye ew hêzên Tirkiye ku hene li çi cîhan in bi vîdeografîkekê ez pêşkeşî we bikim. Hebûna hêzên Tirkiye li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê 11% rûberê Sûriyeyê di bin kontrola hêzên Tirkiye de ye ku ew yek dike 1000 bajar û bajarok di navbeyna li ser vê rûbera 11%an de ku zêdetir ji 1000 bajar û bajarokên ku Tirkiye li wê derê hêzên xwe bi cih kirine temaşevanên hêja. Belê hebûna hêzên Tirkiye li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê li devera Helebê 57 binke û cihên hêzên Tirkiye li Helebê hene. Li Idlibê ku Tirkiye rolekî gelekî giring li wê derê lîstiye bi taybetî jî girêdayî li hevhatina Astanê ê ku çêbûyî di navbeyna Rûsya, Tirkiye û Îranê de 48 binke û cihên wê çavnêriyê hene. Em derbasî Reqeyê dibin, Reqeyê 10 cihên hêzên Tirkiyeyê hene temaşevanên hêja. Li Hesekê jî çar cihên û binkeyên hêzên Tirkiye hene. Li Lasqiyê du cihên çavnêrî, binke û cihên ku di bin kontrola hêzên Tirkiye de hene. Li Hemayê yek cih ê ku hêzên Tirkiye lê hene. Belê temaşevanên hêja em rewşa ku li egerên gefeke Tirkiye li hemberê Rojavayê Kurdistanê jî em dê berdewam bikin bigirine desta temaşevanên hêja. Hebûna hêzên Tirkiye li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê em dewam bikin 122 cihên serbaziyên Tirkiye hene ku ew 122 cihên serbazî temaşevanên hêja bingehên serbazî ne, bingehên operasyonan in, xalên ewlehiyê ne, her wiha xalên çavdêriyê.